Xortekî Amedî ji bo bajarê Amedê li geştyaran bide nasîn dikaneka sembolên xemlandî a ciyên dîrokî a bajarên Amedê vekir. Xortê Kurd kundirên ku li ser erdên xwe diçîne dike alavên ronaya malan, wekî lampeyên kerebê bikartîne. Bi makîneya qulkirinê kundirên avê qul dike û ampulên ronkayê dike nava wan. Armanca xwe jî wisa tîne ziman û dibêje geştyarên biyanî dema serdana bajêr dikin, dixwazin diyariyek bi xwe re bibin. Ev dikan jî ji bo wan dibe weka pêşengehek. Van kundirê avê dibe sûs yani berê xelkê me pê cila dişuş ya pê dimsel hev dixistin. Ana li mala dal dixînin dikin sûs yani ji bo dikin ji bo rewşê yani rewşkê xweş ji bo mala. Ana dibe lambe û ana çawa bêjim lambe û nav li ser yaz dibe xelkê xerîb tên ji wan direwşînin bir avê distînin yani. Xortê Kurd berê niha bi karê girêdana pergala internetê re mijûl bûye. Dûvre xwestiye ku karê xwe bike û bajarê xwe baş bide nasîn. Di dikanê de xeynê xemlandina kundira, sembolên ciyên dîrokî jî hene. Sûra Amedê, bircên Amedê, mizgeftên dîrokî a ji herî hatine çêkirin hene û rengên zebeşên Amedê jî li ser kel û pelan hatine xêzkirin. Xelkê Diyarbekirê Amedê işte ji derve jî turîst jî tên Diyarbekir ew jî tên dikana me tên digerin distînin bir avê ew erzan ana yani li gorî vê ekonomîk krîziya li gorî wê ana em erzan didin ji bo nasnama Diyarbekir em erzan didin ki ji bo xelk bêtir ji Diyarbekir hez bikin. Ji ber hayê em ê Diyarbekirî jî û ê turîsta jî fiyetê me aynî em nabêjin ya vana ji xerîbin bira fiyet zêde bi li cem me tişkî tune em dixwazin herkes were Diyarbekir. Di dikanê de firaqên kevnar ên mitbaxê jî têne firotin. Heman demî de Xortê Amedê di dikanê xwe de bi agirê jî sertextika jî dağ dike û wêneyan çê dike. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.